Êvar baş bînerên hêja û xweştivî bînerên Badînan sat bînerên Êvara Badînan xweşhalîn careka dî em û hîn geştine fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku Êvara Badînan li rojanên tête pêşkêşkirin em radbîn mêvandariya kesanek yan çend kesan e bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin çi ew giftûgoya ya girêdayî bî projeyê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên zor berêz Evrûk Hemra bûyne mêvandariya diktorê zor hêja Diktor Hewar Nêrweyî, mamostayê zankoyê û bispûrê Rojhelata Navîn bo peywendiyên nêvdewletî. Peywendiyên nêvdewletî de. Babetê me yê Evrûke ane ya Xwedê dê girêdayî bîtin. Ez bawerê me zorbeya xelkî jî zanin ekîd e ku Emerîka em bêjîn serokekî nû hilbijart. Em dê behsê hindêkên ka siyaseta Amerîka dê hête gorîn piştî hilbijartina serokekî nû bo vî welatî. Heman dem de em dê behsê hindêkên ka ev siyasete hember Kurdan dê çawa hête bikar înan. Heman dem de em dê behsê giştî jî keyîn siyaseta Donald Trump Sebaret dervey welatê wî, em bêjîn siyaseta derve dê çawa hête bikarînan û çi baş e bête kirin. Ev pisyare û çendî pisyarên dî yên wekî va dê digel diktorê berêz hêne giftûgûkirin. Hînên hêja jî şên pirêya wan jimare wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetê her pirsyara we bî digehîte diktorî. Diktor destpêkê tu gel ev xêr hatî ser sera serçava ev rû êvara badînan. Zor spas. Zor zor spas. Doktor dibîtin çend salekê kêm bin yanî sedsaliyê de yanî nêzîkî qirnekê bîtin ku siyaseta Amerîka nehatiye gorîn yanî dibîtin balanseka ne gelek jêk dîrtire bi rê ve çûye. Hatina Donald Trump ku gelek vê gavê wisa hizir dikin ku dê eve siyaseta Amerîka gorît dê li va çend salê borî dê ciyawaziyekê tê de. Cenabê te dibînît ku Donald Trump dê şêtin siyaseta Amerîka gorît yan jî heker gorît çarçoveyekê mehdûd da bigorît? Belê. Spas bo vê derfetê. Bi serahet yanî berî ku bihême ser pirsa cenabê te, min divêt îmajekê bi xaleka gelek giring bidem. Ew jî ew e ke boçî ev fikre dev cemawerî çêbûye ke hatina Trumpî dê gelek tişt hêne guherînê. Yanî boçî gorankarî dê hêne ke ne fikre ye. Ew jî ber ber xaleka gelek giring dimînît. Ew jî çi ye? Karakterê Trumpî ye. Yanî xisûletê Trumpî ew gelek giringiya xwe ya heye. Ji ber wê yekê gelek xelk dibêjin ne tenê Herêma Kurdistanê belkû cîhan. Belê, belê, belê. Ev rûke wezîrê cûracûr yê serastê nêvdewletî bi taybet serastê peywendiyan de yanî hindek keyfxweş in, hindek nerazî ne, hindek jî dûdil in. Bi taybet Almanya dûdil e. Rûsya keyfxweş e. Gelek welat Îran ya nerazî ye heta radeyekê. Yanî ev jî zivirî te bi wê çendê ke em pirs bikin gelo demokrasî gihişte çi qînaxa xwe de? Anku kesekê kesekê ne neguncayî ku taybetmendê siyasî jî nebîtin. Belê. Çi jê nezanî? Çi jê nezanî jî her bo girîng jî nebîtin. Ticarek bîtin wekî ticarek bîtin. Çawa bihêt serkêşa welatekê bike, serkêşa cîhanê xirê biketin. Amerîka. Belê Amerîka biketin. Yani ezemet û heymene û hegemoniya Amerîka em dibînîn. Ji ber wê yekê ev pirse tê kirin ka ka astê serederikirina peywendiyan diçe diçe ast daye. Ev rokê Amerîka kesekî wekî Trump hate hilbijartinê. Ku ku hind meqbûliyeteka ya cemawerî pêgehê siyasî û cemawerî bi xwe nîne. Ev ê yek. Ne tenê li Amerîka kek Bilbil. Em bihên berê xwe bidine Rûsya. Kesekî wekî wekî Marî Lopê ku têtin wek berbijêrê serokatiya xwe xwe berbijêr ke bo serokatiya Fransa. Marî Lopê jî eyn Evrûke dihû Evrûke bû ez bêjim destxweşî li Trumpî kir got diyar bû bo bo me bo xelkê Fransa jî ke ke Fransiya xelkê Fransiya hez çi dikin Fikreke radîkal hebî ku ser esasê wê fikra radîkal em bihên pêwendî dixwe ser asê nêvdewletî gorankariyê tê de dirust bikin jî. Ne tenê di Fransa de em bihên berê xwe bidine Rûsya kesekî wekî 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 Vladimir Putin heykelek û eqiliyeteke Stalînê duê yê dirust kirî ser astê Rûsya de ku li 25 heta 53 serkêşa Rûsya dikere dîktatoreke gelek mutleq bûye. Yanî ev rokê ew ê tête pêş û ezemata xwe nîşe didin ke muesesat û hukimranî û deselat û destûr û nizanim çi ev e hemî layekê bes ez tune layekê. Serasê Tirkiye baştirîn nimûne em ên berê xwe bidine Erdogan çawa helsokewt li ser meselê destûrî û ser meselê kêşet navxweyî diket û heta kêşet yê dewrûbera jî em ê dibînin. Înca di vê re de pirs tête kirin gelo. Piştî destpêka sîstemê nû yê cîhanê di sala 1991 wê ve ke sîstemekê yê yê yek blokî tête pêş û ew du blokiya şerê sal xilas bîtin ke Amerîka wek serkêşekê here bilind tête pêş aya pirs demokrasî dikevite ji jêr pirsê de yan ne ev e wê haletê de wê digehînîtin ke Belkî bo xelkekî zor ew tişt giring nebîtin ku ew ew kesê têd mesaja xwe didetin. Belku ew giringiya xwe ya hey kese rastê navxwe ka ev şexse dê çi gorankariya dirust kedin. An ew mesajê diden jî eger em serastê hewa propaganda Emrîka berê xwe bideynê ku heşt heyvet milmilana tund bûye di navbera herduk berbijêran de Hillary û Trumpî de. Yani me berê xwe bidêne bûna mesajê gelek tund belav dikirin car car Trumpî. Bûna min digot ez ê dîwarekê gelek gelek mezin çêkim di navbera Amerîka û Mekzîkê. Got te bê di Mekzîkî heqê vî heqê dirustkirina wî dîwarê jî bide. Hene ev xwe mesajeke gelek gelek tund e bo bo Hîspanîka ku zorîna Hîspanîka dengê xwe nedan bo Trumpî bû nimûne. Yan eger hên berê xwe dane ser rastê rêkeftina Rêkeftina pênc zayîd êk digel Îran digel Îranê diyar e wazih e siyaseta Trumpî ke serdemê propagandan de digot ez ê dîmayek vê rêkeftinê înim belam evroke curek nermatî di mesajê de ke piştî biriye ve curek nermatî hebûye ala em hemî pêk ve tebî şol bikin em hemî Amerîka digel hemî welata ya em bêjîn heval bîtin û heta dawî. Yani ev ye serahat pirsa min ev ye salet 70 û 80an de siyaseta derveyê Amerîka pitir pitir piştgîriya piştgîriya kesên dîktator dikirin serasê Rojhilata Naverast bi taybet bes ev rûke siyaset hatiye guherînê pitir piştgîriya hêza cemawerî diket mihawile diket Cemawerî bi xwe çê bike, dirust bike, pêgehê cemawerî dirust bike ser rastî Rojhilata Naverast de. Ca ez barekî em bitaybû mesela Kurdê em dihên ser vê meselê axivîn. Zor baş e. Doktor tu nabînî ku bo serdemekî wekî vê gavê yanî em bi zimanê Kurdî bêjîn dinya hosa ya têkşêlay û hosa em bêjîn şer li ser erdî tête kirin Kesên wekî Trumpî baş in bo vî serdemî. Nimûne cenabê te me gotî Trump 40 Erdoganî, 40 Putînî yan em bijîn her êkê dî kêmtir nîne. Eva Marine Le Pen li Fransa. Belê belê her êkê ji vana wekî xwe bi tenê dibînîtin û kesê dî rexê xwe nabînîtin. Tu nabînî ev rûke bûye yan em bijîn yê tosa pêdivîne. Serdem bûye serdemê wan a dadgel vê şêl û bêla dinyayê Bizanin dê li kîrê derkevin. Belê, xwe pirsek gelek ciwan e. Ji ber wê yekê eger em Francis Fukuyama pertûka wê bere xwe bideyne ke li salê 91 92 ve The End of History behs ser diketin, bêjî dike dîmahîk hat dinya, hemî sîstem bû sîstemeke lîberal demokrasî, tebî lîberal demokrasî zal bî ser hemî deverê cîhanê de. Bes me dît ev nazariya Francis Fukuyama feşelî na. Yanî wesa nîne ku em bêjîn ku bi rastî jî hemî cîhan ev rike îslamofobiya û bizavê tundrewt îslamî ya bûye ya bûye alternatîfekî gelekî giring li hember vê lîberal demokrasiyê bû nimûne. Em ê dibînin ke Rûsyayê tête pêş piştî 2014 wê ve piştî hatina DAIŞ em ê dibînin ke Rûsya wek dewletek zilhêzê tête pêş ku sîra milmilanê gel Amerîka dike di ser deverê giringê di Rojhilata Naverast Bi taybet Sûriya û misteqbel de belku Iraq jî di qonaxê de bû û gelek deverê dî de. Ekîd fetre gelek giringiya xwe ya heye, serdem gelek giringiya xwe ya heye û ew serdem jî girêdayî bi ehdasa ve yanî ehdas gelek gelek giring in bo bo şirovekirina şirovekirina siyasî ya wê. Ev ehdasê di nûke serasê cîhanê çê dibin, îhtimalê te gelek bo çûn wê berevê çendî ve çê ket bêjin te bît kesayetekê bi hêz bi quwet hebîtin da bişêtin wan ehdasa her çi nebî berev aqarekê baş ve bibetin. Bes belam dîsan jî dever zanîtin yani ev rûke em behsê Ewropa bikin bo nimûne piştî şerê duyê cîhanê istiqrariyeka siyasî ya bi xwe ve dîtî, êmnayeka bi xwe ve dîtî û ava berev avadaniyê ve çît hêdî hêdî. Belam Bo cara êkî kesayetiyek deselatê bi dest xwe ve tînî serastê Emrîka wekî kesekî wekî Trumpî evroke Ewropa ya bi boçûna hindek berpirsê gelek mezin ve yani evroke meselen Oland mesajeke gelek ew dî da got bo me cihê em cihê gumanê ye cihê şikê ye ku em di çawa serederiyê gel Trumpê keyn gel karobarê tu ken belam xweşbextane li Emrîka da Ew kesê dibîte serok hemî tişt destê wî de nîne. Rast. Hemî tişt ew neşêt qirara hemî tişta bidetin û hemî tişt jî weza nîne ku ew xelkê me wisa tê digihêt ke ev hat û hemû hemî tişt destê wî nexêr. Muesesatê cûra cûrê tê ku bi bandor in. Kongresa Amerîka desalatdar e bi taybet ku du civat. Civata pêl, civata nûneran û civata pîran ev evan tesîra xwe ku mezin a ser serokî heye. Doktor bes eva her du ciha jî zorbeya nûnerê twa vê gavê kevne destê komariya de tu nabînî eve bibine piştevanekî êkser yan jî Donald Trump bi vana yê piştgerim bît ku tesrîhatê xwe wisa bidet û berdewamî bîtin li ser em bêjîn va tesrîha bîtin Wextek bê her çi nebît jî hindekê ji vana encam jî pê bêne da. Çimku pitiriya layeng pitiriya em bêjîn di va her du meclisa de layengirê wî ye. Rast e, di van her du civata de zorîne nûke komarî pêk tên. Belam xweşbextane di dareştina siyaseta derve ya Emrîke de zortir kesanên taybetmend dewrî dibînin. Yanî ev rûken berê xwe bidene bo me karûbarên karûbarên projeyên stratejiyê derve de hemî ew muessesatê think tank dibêjinê, muessesatê hizirî û seqafî ewan pitir dewrê xwe yê hey. Yanî Trump şik tê de nîne bo misteqbelekî gelek nêzî de dê dehan rawêjkarê gelek bilind bilind dewrê xwe kom ket ku ev hemî ew in ew ê taybetmend hemî profesoran e hemî doktoran e hemî Ustadê camian e. Yanî serasê Rojhilata Navî re çi nebî çi nebî dê komeka ya komîteyeka gelek taybet bi xwe ve hebît ku ev komîte pitir darêjtina siyaseta derve li hember Rojhilata Navî re zêde dest wa dabîte bû. Nimûne hene yani eger em Joseph Nye behs Joseph Joseph Nye yekê ji wan profesorê herî bi navbangê cîhanê ye ku dehan pirtûkê tey rawêjkarê Clintonî bûye dewrekê gelek girîng dîtiye yani bi Clintonî teqrîben bêjin bi bê wî çi tiştek nedikir serastê siyaseta derve li hember Rojhilata Naverast de bû nimûne hem bêjîn. Ji ber wê yekê herçende Trump neşariyek neşarezayeka siyasî ya hey jî belam wê ramanê nagehînî jî ku dê ew projeyê wî hey li hember gelek devera û bi taybet Rojhilata Naverast dê bere feşel hên nexêr ihtimalê te jî Dirêjepêderê siyasetê cûracûrê hikûmraniyê paş yê çûyî bin, bi taybet eger em behsê coşî bikin yan yan heta hindek wan projeyê ku ku Obama jî tetbîq kirî ihtimalê te dirêjepêder bîtin. Zor baş. Bêjin serokên Emrîka heker ji komariya bin pitir giringiyê û karî li ser siyaseta dervey Emrîka dikin û heker jî li dîmokratiya bin Pitir bijîn karî li ser hindê dikin ku siyaseta navxwe a welatê Emrîkan bijîn bi rêve biçît û jiyaneka xweş bo hebît. Cenabê te çi xandin bo heye? Kîşkê ji vana we ye yan jî vêt balansek hebît. Tu navxwe jî îhmal nekey û ji derve jî ji dest nedey. Belê. Ev xwe di felsefa peywendiyê nêvdewletî de me çend stûnê serekî yê tey. Ji wan stînê here serekî teqrîben çar stînê serekî me yê tey. Bes yekê ji wan stînê here serekî ew e dibêjîtin ke eger te bivê tu destkeftiya di siyaseta derve de bînî tebî tu di navxwe de siyaseteke ê girtî te hebîtin. Tebîtin ew siyaseta ê girtî di navxwe de hebîtin û te ew proje meşrû'ê hevgirtina nîştîmanî dibêjinê te hebîtin da bişê destkeftiya di siyaseta derve de jî bîne. Ev gelek giring e. Ji ber wê yekê di hindek projeya de, di hindek haleta de ihtimale te komarî gelek giringiyê bidene siyaseta derve de û di hindek haleta de jî belku demokrat gelek giringiyê pê biden. Bo nimûne eger em behsê Firêkirina hêza serbazî bike bo derveyî Emrîka bo gelek welatê dî Demokrat gelek giringiyê zor pê naden bo firêkirina hêza zemînî. Belku pitir Demokrat giringiyê bi firêkirina balafirê şerker diden ku çareseriya gelek kêşa Hêza esmanî. Hêza esmanî bo nimûne li Kosovo ke bi kar hat jêr serkirdayetiya Clintonî bo nimûne Li Lîbya pate bi kar înanê heta radeyekê. Bo nimûne li Sûriya û nûke em ê dibînin ke yê tête bi kar înanê. Bo Îraqa lêdana terorê ya bi kar têtin. Her çend e Clintonî, Hillary Clinton digote Obamayê debîtin tu hêza serbazî jî bi kar bînî bes ev e nehate bi kar înanê. Bes eger em berê xwe bidine cumhuriya, cumhurî her duka bi kar tînîn. Bi taybet hêza serbazî ya zemînî bi kar tînîtin. Yanî gelek gelek deverê cîhanê cumhuriya ev tişteyê kiriye, tetbîq jî kirî. Belam dîsan ji vê romanê nagihênî jî ku belê ev ev herduke bi bi astekî gelek çi lêkdîrin lêkdîrin bû mesela cîbecîkirina proje derve de bes cêwaziya ku here serekî bû mesela bikarînana hêza serbazî ew e ke demokrata sîstemekê bilateralizmî ya hey. Anku bi raweş digel digel hevalbendê dixwe projeyê xwe tetbîq diketin. Belam cumhuriya sîstemeke unilateralîzmî hey anku dê raweş ket bes dê her xwe serê xwe ketin. Bi her dîmayekê dê projeyê xwe tetbîq ketin bi taybet di warê eskerî de. Yanî Bush û îdara Bush bi her du Bushê biçîk û Bushê mezin baştirîn nimûneyê wê ye bo nimûne ku bo tetbîqa projeyê xwe yê eskerî. Zor baş. Em dê vê peywendî wergirîn paşî timamiyê pisyarên xwe deyn. Mamosta selam êvar baş. Alo. Zor zor spas mamosta fermo. Wallah min pisyareka ji hey taban her ku dite fetran ki xebata her cihekê biten gelek meşarî û bernama tîne ber sîngê xwe û gelek bi bejn û bala xwe medha dikin. Belê. Baş e ev bernameyê dî ki ez ê wayî roja filanî kem û yê kem ez ê pêhvan kem û ev meşrû'ê ku wî danîne ber sîngê xwe ku dê ket wek nûker întixabatat nekeftiye ev camêre bûye reîs. Eya ew jî wekû parlamentorê me dê gelek medhê xwe ken û dê meşrû'a çeken û dê bajêr ava ken û dê misteşfa û şeraqê biken. Piştî hingî heke întixabat xilas bin kes nabînî di namizan jî kîşkin ev da parlamenê me. An jî eve jî eynî we hema ji bes fetra întixabata va bernama xwe re danin û wekî jî kes nabînî an dê şûlekî ken eve. Zor baş. Û piştî xwe ya bê seyr bikin. Zor zor spas. Me peywendiyeke hevala? Belê. Doktor te guh lê bû. Behsê hindê diket ku heker em berawird bikin gel her serkirdeyekî dî dema ku di hewa propagandê de bîtin yanî gelek dîayeta hindê diket ku ez dê hûkeme hew dê hûkeme ew dê hûkeme. Ew belênên Trumpî dayîn. Bêjtin tu bêjî bişêtin cêbecê biket yan ev e tenê bo komkirina denga bû û gehiştina postî bû. Belê. Destxweşiyê li bûkek selamê dikim bo vê pirsê. Bi rastî yanî ne tenê serastê Herêma Kurdistanê ew berbijêrê ku tên xwe telbijêrin ka çi sozat dem bo xelkî bo cemawerê. Bît heqê wan a jî bîtin. Tişteke tişteke ev e teqrîben em şê bijîn serastê hemî dinyayê ev tişte heye. Belam ka aya çend ji vê dê tedbîq bîtin. Cêbecêkirin. Me nîne li hemî erdê dinyayê ku teqrîben hemî cêbecê bikin. Ev tişte hemî nîne. Belam hindek tiştê wan hindek hindekê ji wan xala dihêne cêbecêkirinê. Û ya dijî zivrî te ve bo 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 herêm û dever û manteqê ka çi manteqe ye çi herêm e. Yanî eger Amerîka û Ewropa bêjîn belê îhtimalê te zor ew tiştê ku wan soz da îhtimalê te gelek tiştê wan cêbecê bibin. Zor baş. Yanî belkû êkê ji wan pirsê cenabê ji her ew bî dike Trumpî ka çi soz dayne bo xelk bo gelê Kurd ez bawer dikim dê bernameyê me de hebe behs bikin belê belê. Ne Trumpê Komarî û ne Hilleriya Demokratî bîtin bi re'ya gişt xelkê Amerîka hindik xoştivî nebin. Yanî herduk ne li em bêjin kopîtka xoştiviyê bûn. Yanî bîtin di wextekî de hindek reîs hebûne mirovî dizanî ev xelke bi giştî gelek hejî dikin. Bes eva herduka heqîqet xalên hindê ser hebûn xalên nerêniyê li ser hebûn mirovî dît û di ragihandina jî de bi giştî dît. Ser çi binema ev her du hizbên mezin her êk dê kesekê danît ku dibît sediş sedê yan heta 60 jî sedê hindet xoştivî nebin dev xelkî. Belê. Bi rastî yanî Xalid lawaziyê her duka hebû. Eger nehya psîkolojî ve em bihên berê xwe bidin, nehya civakî ve em bihên berê xwe bidin ev e ku ku taybetmendiya min îne. Tebît kesekê Bes bîtin Xalid lawaziyê wekû siyaset jî dev her duka hebû. Şik tê de ne mirov şêt behs ser biketin. Êkê ji wan Xalid here bo nimûne yê lawaziya Trumpê eger em behs ser bikin. Yani yani kesek ne kesekê siyasetmedar bûye. Yani kesek bûye hema her tiştê ta digot. Heta vîdeoyê tu yê balav hebû. Ji bilî wê cem dê bihêne van xwe behs kin. Êkê her tiştê dihat digot. Yani mirovekê waqe bû. Yani rastî digotin. Ê kabrayeke siyasetmedar ihtimalê te xêr mubaşir hinde tişta behs ser bike wekî yan hema behskirnê nebe. Ê xelk jî hecva tişta diketin. Tu hema wekî wekî kesekî hemase bihêye pêş. Yani yani Trump wek kesekî bi hemasê ta de pêş mewzûa. Hinde tişt behs ser dikirin ku bo xelkê Emrîkayê resenatiyê Emrîkayê zor xerîb bin ku û hece jî bikin. Bo nimûne behsê misilmanakê ku ez ê rêgirê lê girim wanekem bihêne Emrîka. Bo nimûne ez dê dîwarekê çêkim waneke Mekzîkî bihêne vêre de. Yanî tebin xelkê Emrîkê dê hecva tişta ketin û dê dengê jî bû dehtin. Bi şeklê darîn heta radeyekê ha. Ya dît mînîtin Hillary. Ka çend tesîra xwe heye Trumpê ew ew reaksiyonê wî kirîn û ew ew haletê ew seksualîtiya em bêjin ku ewî heyt fetra mêjûya xwe de bi rastî ew êk ji wan xalet here negatîv bûye ku tesîr Trumpê kiribû ku heta radeyekê rêja. Rêja dengî tu kêm bibiken jî bes bil muqabilê Trumpî jî kesekê dî hebûye jî ku hinde haletê xwe negatîf hebûne jî ku astê wê jî bîn te xwe jî bûne min Hillary ya bi nav û dengê wê çendê ve ke ke gelek rastî vet şartin yani gelek hinde tişt halet digotin wazih nebû bo xelkekê bo nimûne wextê wezîrê wezîra wezîra derve ya Emrîka Li cihekê miqabile pê dikin, bêjîtin ez li nav şerê de hatim, bes ew cihê ew li hatî çi şerê wê re nebûye. Ev bet şerê wî ew xeleka gelek ew dî bû tesîr lê kiribû. Ya dît mînîtin e-mailet Trumpê ku ew tesîreke gelek mezin çi e-mailet Hillaryê ku tesîrê jî li wê kiribû. Taybet demê dîmayê hilbijartina da bû. Belê belê ew yanî kartêkirinek li ser ser Hillary kiribû ke ke cûrek gelek tiştê te yê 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 veşartîne ku Xelkê Amerîka jê nizanît û metrîsê wê hebe ke eger hate ev hate hilbijartinê hingî ev tişte hemî bêhne diyar kirin. Êkê ji wan îmêlê dibe ya duwê jî nexweşiya Hîlêrê jî teqrîben heta radegê tesîra xwe li ser wê çendê kiribû. Zor baş. Tête gotin yanî ji layê gelek çavdêr û siyasetmedara ve ku her gava serokê Amerîka komarî bîtin wextê xilas bîtin li serokatiya xwe nehêle kêşe helawîstî bimînin. Belê heger demokratî bîtin Kêşe helawîstî mane. Nimûne em bijîn kêşa Sûriyê, kêşa Iraqê û hatina DAIŞ. Ev e vê gavê Siûdiyê û Yemen jî ketine em bêjîn berûkê de û Obama dê çît, ev e hemî helawîstî mayne. Cenabê te çi xandinek bû heye? Komarî, kêşê çi lê dikin? Dema kêşe çêbû û demê wî dê xilas bît. Dê wê kêşê hosa pirt û belave teslîmî yekê dî ket Yan jî wekî vê gavê ku tête gotin kêşê dê hel ket û binbir ket nahêlîtin layanê duwê şinî hindek qelemê dîl wereqê bidet ser wê kêşê. Her girêdan vê pirsa cenabê te û digel pirsa dûtir cêwaziya di navbera van her du kesayetiya ku rastexwe pêwendiya vê pirsê ve hey bi boçûna min Trump pitir nûneratiya anku mesajê Trump û Trump ke nûneratiya komariya dikir pitir ser îdeolojiya fikra muhafizîn bûye yanî muhafizekar bûye teqrîben yanî konservatîzm bûne ev e mesajê wî gelek diyar bûn jî û ji ber wê yekê mujtemeyê Emrîkî jî ke tu li naverast bigire û bihê bo cinûbê Emrîka Zorîneke konservatîv in û piştgiriya heta radege Trump bike, naverast bigire heta dê bo cinûb cinûbê rojhelatê Amerîkayê de. Bes Hillary û Hizba Demokrat pitir lîberal in. Yanî ev lîberale yanî ku binaxê wê li Brîtanya bûye, Brîtanya lawaz bîtin hicret ket çît bo Amerîka. Dirist e nûke astê here bilindê Amerîka bes ev teqrîben 10 salek e rêja lîberalîzma di zor zor wê jê lawaz pitir bere sîstemekê Kolektîvîzm ve çi ew yeka cemawerî ve çi din ku nêzîkî cumhuriyan e ji ber wê yekê jî serastê civata serastê kongresê civata nûneran û civata pîran jî rêje her tim gelek cara di jêr kontrola komariya de bûye. Bo pirsa te jî ev e. Yanî bi biçûna min em tevî wesa tê negihên ke komarî Gelek cara meşrûiyet xwe dîmahî kînayîne û demokratiya wesa helawîstê hêlayîne. Îhtimalê te hende nimûne hebin jî bes gelek cara jî cumhuriya jî cumhuriya jî projeyê xwe bi dîmahîk neînaye. Yanî baştirîn nimûne proje proje bûjî bûye ke di di war on teror ku şerê terorê behs piştî 11 septembrê ke hat çêbû siyaseta derve Amerîka gelek gorankarî bi xwe ve dît piştî wê. Bo nimûne mihawile kirin ku navê çar dewleta got ku tebîtin ez û hikûmeta Emrîke û jêr kontrola komariya dîmahêk bi sîstemê hikûmê van çar dewleta bînin. Du dewlet dîmahêk neyînin Iraq û Efxanistan, belam du dewletî dî man projeyê xwe dîmahêk neyîne Îran û Koriya Bakur bûye. Înca ev rûke pisyar ew e gelo ke careka dî komarê dizivirine ve aya divê şansê careka dî bizivirîne ve yan ne ve pirseke. Ya dît mînîtin bo demokrata hendî demokratin siyaseteka nerma hey. Hendî cumhurî ne siyaseteka tunda hey. Ji ber wê yekê jî ew pirsa cenabê te bi vê ve girêdayî ye. Yanî gelek tişt helayîstê pêlayê ne her têlin bo danûstandinê. Yanî pitir demokrat îmana wan pitir ser wê çendek ke bes negotiation hebîtin. Yanî danûstandin û minaqişe her tim Şer çênebî. Berdewam bî şer. Pitir heta radeyekê em çêbîn aştîxwaz in. Zor baş. Belê. Em dê vê peywendiyê wergirîn. Paşî timamiyê deyne pisyara. Kak Azad êvar baş. Êvara baş kak Bulbul. Ser çavê min kerem ke. Bi xêr hatina mêvanê berêz. Zor zor supas kak Azad fermo bira. Zor spas. Kak Bilbil, wekî berêzê te amaje pê kir û doktor jî ku eger berê xwe bêne meydana siyasî ya xwe prosesa siyasî û rêxistin li Wîlayetên Yekgirtî yên Emrîka min vê tê girê bidem bo astê Herêma Kurdistanê û Iraqê ku çi berjewendiyên Herêma Kurdistanê hene di vê hilbijartinê de. Çikî ew hilbijartina girêdaye bi neteweyekî ve belkî li ser asta nêvdewletî Karvedan li ser Herêma Kurdistanê ve hebit ya xud Iraqê de. Em zanin li Emrîka destûr rêkê dide te kesekî du xulan piştîngê mafê hindê nîne ku xwe berbijêr bike. Hemî kes dizanin li ser astê nêvdewletî û her li dîroka wî welatî xiyabûna partên Komariya xwe Parta Demokratan jî meydana siyasî ya Emrîka teqebulê hindê nake. Ez dibêjim eger her kesek çavdêrê siyasî bi dizanî ku Komarî ser dikevin. Wekî Doktorê Berêz jî amaje pê kir, tinê Trump ez dibînim ku kesayetiyeke wekî li sîstemên melekî de bo tiştê teşrîfatî bikar tê. Ema Partên Parta Komarî, stratîjiya wan partên Komarî çi ye? Pêdiviya Serkirdatiya Herêma Kurdistanê hizir ji karîzmaya û kesayetiyan neke û li vê rê jî da pirsyarekê arasteya min Doktorê Berêz dikem ku wekî kesên akademî û rolê wan di nav zanîngehan erê gelo çawa dikarin pakêcan arasteya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin ji bo tevlîbûna Berjewendiyên Herêma Kurdistanê wekî berêzê wî çavdêr e ku bi rastî gorîneka mezîn li Rojhilata Navîn e û wekî berêzê te jî dê Kak Bilbil amaje pê kir belê ev e waqeek e ku marî li ser astê nêvdewletî girîngiyê pê dide her berê xwe bide dîroka wê. Ji ber hindê Herêma Kurdistanê niha li beyna du aliyan de yan ew e Iraq beref federaliyeka konkrîtî bê cêbicêkirin yaxud gelek caran partiyên siyasî Mafekê sirûştî ye behsê mafê çarenivîsaziyê dikin. Ji ber hindê pisyara min di vêrê de ew e, Kak Bilbil, rolê zanîngeh û kesatiyên akadîmî ew e û partên siyasî berê xwe bidene vê projeya vê partê ku. Belê. Kak Azad lêborîn ji te dixwazim, peywendiya te nema di germe de. Diktor Kak Azad behsê hindî diketin ka berjewendiyên Herêma Kurdistanê çi ne di van hilbijartina de. Vêtin Herêma Kurdistanê çawa serederiyê digel vê qonaxaniya ku ji ev rûke dest pê kirî çawa serederiyê digel ketin bi wekî ku bijîn di mesleheta Kurda de bît kesê li xwe nekete em bijîn neyar. Belê. Ew bi xwe demokrata di heş di fetra heşt saliya xwe de fetra hukimraniya Obamayê îdara Obamayê de piştgiriyeka hebûna hikûmeteka êkgirtî ya Iraqê dikir. Gelek fetra xwe de gelek piştgiriya Malikî jî kir ku her çi nebîtin bişêtin Iraqê kontrol biketin bin hikmekê ewî dî dirust biketin. Iraqê ku êkgirtî hebîtin. Hîlarê jî her dirêje pêdana wê bît bi boçûna min. Anku di hewl û bizava ket ki hev nêzîkiyekê dirust bike di navbera Hevlêr û Bexda de ku pêk ve kar bikin. Lêk dûrî nebîtin. Bitebe ji navbirina terorê belê. Yani evet meşrû hewa de bê belam eger bihên bo mesela berjewendiyê di Herêma Kurdistanê taban Komariya û Trumpê bi xwe jî ev ya îşara pê de ke berjewendiyê Emrîka dê li berî her tiştekê bin. Li berî her tiştekê bin. Ev êk ji mesajê here serekiyê Trumpî ye. Ka em bihên pirs bikin Çi berjewendiyek Emrîka û bi taybet Cumhuriya di Herêma Kurdistanê de heye da bihê vêre istismarê biketin. Ev zor zor giring e. Yani tevî em bizanîn ev ê. Çünkü eger çi berjewendî Emrîka û berjewendî di herêmê de nebin, ew nahên vêre istismarê bikin. Eger istismarê jî nekin, ew piştgîriya doza siyasiya Kurda jî nakin ha. Belam bi boçûna em piştî hatina Daeş bo bo Iraqê û şer digel Herêma Kurdistanê gel pêşmergeyê qehreman yanî ev e pitir teqrîb em şên bêjin ew berjewendî hatine dirustkirin ku Emrîka jî bê devir de istismarê biketin. Istismara Emrîka di Herêma Kurdistanê de çi ye bo nimûne? Harîkariya pêşmerge nehya çekî ve eger pir çek jî nebîtin belam harîkarî hatiye kirin. Tedrîbdana hêza pêşmergeyê ser ser astê nêvdewletê ku ew dewletê tehalif dibêjin Emrîkayê serkêşa wê diketin. Ev e bi xwe istismarek e bi paşerojê. Yanî tebît em geşbîn berê xwe bidin vê meselê. Yanî em şên bêjîm nehya kek azad em şên bêjîm nehya serbazî ve nehya rêkeftina serbazî ve destkeftiye gelek mezin me yê hey Di paşerojê de jî dê hebîtin jî her çi nebît serkirdeyekê. ê girtî me ye hey serokê herêmê ku ku temsîla hemî hêzê çekdarê Herêma Kurdistanê diketin belam bi mixabinî ve me ew yekgirtineka siyasî me nîne ku em bişên temsîla cihê piştgîriya wê hêza serbazî bikin ji bo pêşêxistina projeyê siyasî yê yê nîştimanî û netewî Herêma Kurdistanê. Ez hîvî dikim ku ev yekgirtina siyasî bihête dirustkirin. Ew jî yekgirtina siyasî jî bi xwe çi daye ji bar kem kek bilbil. Yanî em hemî dibînin ji serrastê Herêma Kurdistanê me çend hêzê bi bandorê te yanî em neşên derecebendiyê bidinê belam Partî Demokratî Kurdistan êkî ji wan hizbê here serekî ye yanî serrastê rêjeyî 36 kursiyê perlemaniyê te perlemanê Kurdistanê. Dirist e Goran 24 kursiyê te jî ku rêja duwê tê din jî belam me divê donevê te Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan dewrekê gelek girîngê her çi nebîtin li serrastê Rojhilata Naverast û Herêma Kurdistanê ew kes diaxivît ew ê hêz hebîtin, ew bo hêza serbazî hebîtin. Ev rûke Êketî û Partî her du xwedan hêz in. Ji ber wê yekê kêşa here serekî ew e ke partî nûke ke li hember rawestiye. Kêşeyeke serekî ya partî ew e ke nizanî de gelkê danûstandinê ketin dina gel gel Êketiyê de. Yanî zor hez diket xwe nêzîkî Êketiyê biketin. Belam ew Merceekê, merceekê yê yê bi bandor Zor baş. piştî Mam Celalî ew merce me di nav êkê de nîne ku partî bişêt bi rastî danûstandina gel bê de bişêt harîkar bê wê proje wê proje gotara ku yê girtiya siyasî di nav di nav herêmê de ku sibahî Amerîka jî bihêtin û Cumhurî û Trump jî bihên ku ew proje istismarî heye jî cêgir bibît û destkeftina bi dest xwe bînîtin. Ew jî. Wate Ev pertûbelawiya di nav êketî de zerareke gelek gelek mezin destpêkê bo mesela nîştimanî û neteweyî ye û her wisa zerar bo partiyê jî. Ji ber wê yekê gelek gelek giringiya xwe ya heye ku di nav xwe de yekdeng bin an ku merceek hebîtin ku da bişên danûstandinan bikin. Ji Tirkiye Trump xwe jî eger bihêm xêr min başê berê xwe bidin hendek mesajê Trumpî wê ramanê digerîne ke ez kabrayekê tucaran dihêm muamelê digel dikim belam bilmiqabil eger ew Kesê kesê êk yê taybetmend nebîtin pertûbelawî hebîtin we tu muamelê gel kê key. Zor baş e. Ew jî heqet babetekê zor mezin e û em bijîn pê de çûne ve pê divên û gelek xeleke jî li ser dirust bin. Bes berî ez bême di bernameyê de min vîdeoyeka Donald Trumpî dît dibêjîtin min kurd neniyasîne heqîqet wisa dibêjî dibêjîtin min va heyamê kêm yê niyasîn û methê di kurda diket ku kurd kesê em bijîn Berevanîkerin, kesêt azan e, kesêt welatê xwe gelek xweş bît û heta dîmayê heqet methê di Kurda diket. Kesekî ku Kurd nenyasî bin hosa hema bêtin û hindek mirova bîndin û ev şere li vêrê hebîtin. Dê çi şêtin bo Kurda ketin? Em dê bersiva vê ji cenabê te wergîn lê piştî em li navbirê divegerîn. Ger me bin bîneran piştî navbirê timamiya êvara badînan e. Mizgînî Mizgînî bi helkefta hatina werzê biharê û cejna Newrozê kompanya MSN Otomobîl ya trombêlên Korî ji corê Sangyong rabûye bi daşkandineka mezin li ser trombêlên xwe bi rêja 45 ji sedê. Ev calezê bike û vê derfetê ji destên xwe neke û bibe xwedanê trombêleka ji corê Sankyong. Pişkinîn û girentiya trombêlê bo mawe du salan yan jî 100,000 kîlometre. Mizgêniyek anî ji kompanya Amsterdam. Her hawlatiyekê mobayleka ji jorê Amsterdam bî wan bikirît dê mobayleka dî S1 yan S2 wekû diyarî wergirît. Her mobaylek yan ekseswara te kil def me bihête kirîn dê navê wî çîte pişik kêşanê de. Diyarî jî 20 mobayl ji marka Amsterdam bî wan. Trombêleka Kia Carens ya modêl 2016 ya xêzanî ye. Demê ji vanê pişik kêşanê li destpêka salanî ye. Vê delîvê ji destê xwe neke qesda kompanya Amsterdam bike. Kompanya Aras Aras bo çêkirina hemî cûrên kewanterên metbexan, jûrên nivistinê bo biçîk û mezinan yên îtalî û tirkî bi şêweyekê profîşnal. Bo çêkirina hemî pencer û dergehên darî û plastîkî. Bi baştirîn reng û qebare bi şêweyê darî û plastîkî. Dergehên me dijî sermayê û germê ne. Em berhevîn dergehên darî û plastîkî dirust dikeyn bi şêweyekê serdemane. Her li aras firotina mekîneyên Tirkiyê hene. Kargeha me dihête birêvebirin bi destê karmendên şareza û bi spor di vî barî de. Kompaniya Aras, Duhok, KRO beramber Nexweşxana Şîlan. Bo peywendîkirinê 0750 445 77 11, 0750 424 62 60, 0707 445 77 11. Kompaniya Aras. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Temamiya êvara Badînan e. Belê doktor me gotî Donald Trump di vîdeoyekê de bawerê me zorbeya xelkiya dîtî ku çawa behsê Kurda diket. Kesekî hosa Kurda nenyasî dê şitin vî serdemî de û vî demê hosa şer li vê herêma Kurdistanê dê şêt çi bû Kurda ketin? Bi boçûna min ez wê tewequê dikim ku harîkariya hêza pêşmerge ya berdewam bîtin. Cumhurî jî bêne ser desthilatê di her ya berdewam bîtin. Çunke lêdana terorê an ku ji nav birina terorê yek ji stratejiyetê gelekî giring e projeyê Wezareta Karûbarên Derve yê Emrîkayê ca çi cumhurî bin çi demokrat bin belam îhtimalê de lêdana wê staylê wê çek ferqa xwe hebîtin belam di her ya berdewam bû piştgiriya wê. Bi boçûna min ez wê tewequê dikim ku cumhurî serastekî giştî pitir bihêne pêş ji bo Çareseriya nakokiya di navbera herêmê digel hikûmeta Iraqê de. Eger em bihên behsê proje giştî yê Amerîka bikin serastê Iraqê em ê berê xwe bidin. Taban Trumpî rexne tund li îdara Obamayê digirtin ke got we şaşeke gelek mezin kir ke Heta li gelek ciha gotî tu bû eger em bijîn ku DAIŞ jî bête vê deverê. Belê belê kel 2011 paşekêşa serbazî li Iraqê kirin ew xwe bi tundî gelendê nebûye. Ew bi tundî rexne li wê çendî bî Iraq nûkeya tehwîlê Îranê de ye ji kevte bin kontrola Îranê de ihtimalê te ew siyaseteke dî tetbîq bike bih careke dî wê hegemoniya Amerîka di Iraqê de bizivrîn te ve vê baladestiya xwe bizivrîn te ve di Iraqê de careke dî dewrê bide te hêza serbazî di Iraqê de ihtimalê zorê te ke Serbazê Amerîka di Iraqê de dewreke gelek giring bibînîtin, zor zor an dîr, bi boçûna me ev tişte dihête kirin di Iraqê de. Eger ev tişte bihête kirinê jî bo mesela em hêza serbazî jî ke bo quweta pêşmergey û ew deverê ku hatine kontrol kirin jî layê hêza pêşmerge çunke ev pirseke gelek diya giring bi DAIŞ'a piştî piştî DAIŞ'a Iraqê di navbera Herêma Kurdistan hikûmeta Iraqê dê pirseke gelek aloz bîtin ka Trump û Cumhurî di çi dewrê xwe bînin di vê re de. Ez wê tewequê dikim ke ke ev e çi rêk bûne bin ke Emrîka wek layenê sêyî wek layenê sêyî wek çavdêrekî layenê sêyî dewrekî gelek gelek giring bibînîtin ji bo ku bi rêka danûstandin bi rêka dîplomasî ev pirse di navbera her du herêma de bête çareserkirin. Bes xala ku here giring îhtimalê tê heta radeyekî negatîf ez berê xwe bidem ji bela derveyî netewê tê girtî de. Mesela awaran e, awarê ku li Herêma Kurdistanê hey nêzîka du milyon awara me Herêma Kurdistanê tê. Yani eger em nûke berê xwe bidin mesajê Trumpî ku gotê ew hîç dehma vê tiştî hemiyê naketin he û heta radeyekî jî eger em berê xwe bidinê jî gelo ka aya ev harîkariya di Amerîka bo bo awaran aya dê her ya berdewam bît yan ne? Eger berdewamî bi biçûna me ne bi wê şêwazê ku heta nûke hatiye kirin belkî kêmtir lê bihêtin. Xaleka dî ya ez dibînim ku ku heta radeyekê metirsî ez dibînim berê xwe demê. Mesela girêdayî bi bûdce û mûçe di Herêma Kurdistanê mesela ew dahatiyê ku ku herêmê hey ji bo dabînkirina mûçe di fermanbera bi rêka firotina neftê ye. Îhtimalê te ev nefte heta radeyekê qîmet û hêşta bihête xwarê jî eger Trump li gor ew planê ku hey tedbîq bike bo mesela firotina neftê çunke gotî ez di hemî hewla dem ke pitir neftê li Emrîkayê berhem bihênîtin û pitir hem bo pêdawîstiyê dixwe û hem jî heta radeyekê ticaretê jî pê biketin. Ji eger ev ew bîtin dê pitir neft kevite sîka bazarê de û eger pitir neft kevite sîka bazarê de dê qîmeta neftê teban hête xwarê û eger hate xwarê jî ku Herêma Kurdistanê dê çawa serederiyê gel vê çendê ket ka aya çi Be çi alternatîfê dî hene ku hîvî dikin giringî bi kiştûkaliyê bide yekî giringiyê bi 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 hêza. Ya ya sînaî sînaî bidetin ev bi xwe tê gelek pêwîst e ez wek tewqekem ku dahatû da dê di ewlewiyeta bernameyê hikûmeta Herêma Kurdistanê bîtin. Kak Azad behsê hindê diketin bêjtin siyaseta Amerîka teqebilî pitir ji du xola bû çi bû komariya bîtin yan jî bû demokratiya bîtin naketin tinê ev her du hizbe ne em bijîn hikûmraniya Amerîka dikin pisyar ew e bû çî her ev her du hizbe ne yanî ev e tiştek bû Heker Hillary biba seroka Amerîka de ev em bêjîn balansa hête gorîn yanî şiya tiştekê hosa gorankarî hebî tu bibîte tiştekê mifacitir tir yanî heqet bû xelkekê ku vê gavê Donald Trump yek car bûye mifacia yanî ev e çend rast e ku siyaseta Amerîka teqebula du hizba zêdetir naket bû çî kesek hizbeka dî neşêt serê xwe bilind kete vê quwetê bête di nava civakî de, civakê Amerîkî. Ew bi xwe me nêzîka heft berbijêr hebûyne bo dengdanê li Amerîkayê. Bes navê bes va bes ev her du ket pêş bin, ev her du hizb hebûne, rast e. Bilind bû. Rast e. Yanî li Amerîka her çend sîstemekî fire hizbî ye heye jî, bes sîstemekî du hizbî em şîn bêjîn yê heye li Amerîka de. Her ev ne hukimranê 150 sal e, her ev ne hukimraniyê li Amerîkayê dike ne. Ev her du hizbe ne. Yani dîroka Amerîkayê do nebûye ku ku hizbek sê cara serek bes Roosevelt nebîtin sala 1930 ya wê ve sala 1930 ya wê ve heta nêzîka destpêka çila çila wê ve Roosevelt sê cara serek bîte serokê serokê Amerîka nûnera hizbatiya xwe diketin bes ev bûye piştîngî çi tiştê dî me nebûye yani ku ku bes nebûye mêjû Amerîka do ku kesek an ku hizb Sê car nûneratiya gelê Amerîka biketin belam bi du nûnerê cida ve, du nûnerê cida ev tişte nebûye. Ji ber wê yekê bi bûçûna gelek bîrmenda ew e ke şansê demokrata gelek ya kêm bû ji ber vê egerê çimke du cara serê demokrat desthilat hebûne cara bu cara sê jî her demokrat desthilat hebûne lê ev tişte nebûye di mêjûyê de ji ber wê yekê ya dît mînîtin ka boçî her ev du hizbe wisa desthilat heye di Amerîka de yanî Yani xisûletê Amerîka taybetmendiya xwe ya heyî bi taybet di warê hikûmraniyê de ev her du hizb e her çi nebîtin çend aristokratêt mezin, çend lobiyêt mezin, çend ticarêt mezin ê Amerîkayê û derveyê Amerîka jî yê di van her du hizba de kom bûye ve. Ev e ew. Ya duyê mînîtin ev her du hizbe xisûletê wan ê taybet, xisûletê wan ê taybet hindî demokrat e, lîberal e, hindî komarî ye, mihafizî ne. Ev her du xisûlet ez welê dikin ku hemî her malekê de her çi nebît layengirêt xwe hebin. Hemî ket ket malêt Amerîkê hemiya de heta ku la endamê wê hizbê jî nebin. Ya dît mînîtin bû ew kesêt ku endam ne, endam ne di nav Amerîka. Yani nêzîka 40 heta heta 50 milyon kesa Yani di Amerîkayê de bêlayen in yanî endam nînin di van hizba de. Lê diyar in ka aya kî pitir mesajê dixwe pitir tiştekî diyar dikin ku hewa ragihandinê de ew dengê xwe bo bidin. Pitir ev e Hîspanîk ev e ew xelkê Hîspanîk in ew xelkê ku hicre kirine çûne Amerîka dijîn ev e ew in. Ev jî dibînin ke çi hizbê dî madem neşên çi deselatê dest xwe ve bînin Madem lawaz in, neşên wê desaletê dest xwe dê ekî dê dengê xwe tenê yekê ji van hizba. Ya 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 li xala here serekî bû keke azadî ke bêjim zor giringiya xwe ya hey. Ev her du hizbe ew quweta şiyana tewzîa sinduqê dixwe tewzîa ew dê dixwe hecma mirovî dibêjin hecma mirovî dibin ya hey çunke parekî gelek mezin ê dest ve her du hizba da ew parê mezin jî li Amerîka em hemî zanin kapîtalîstî ye sîstemekî kapîtalîstî ye madem hebîtin Ew porekê mezin te hebî tu çiyeyî po berdewamê projeyê xwe bidey. Belam aya belam aya kesek çiyêtin maweyê du sala çunke li Amerîka du sal propaganda tê kirin bo dengdanê ha. Bi taybet heşt heyvê ew dîmahîkê gehîte astekê here bilind. Êca gera pisyar tê aya du sala de hizbek hizbekê ku sindoqê wê teqrîben ya xalî bîtin tê çiyê berdewamê vê propagandayê bidet û bi taybet heşt heyvê dîmayîkê. Yani ev hemî komeka fakteran e ku Bîde egerê wê çende ev her du hizbe 150 sal e her yê hukimraniyê di Amerîkayê de tên. Înca bo misteqbelê îhtimalê tey belam Jenoviskî gelek tiştekî canê got di kitêba xwe de ke aya ew hecmene û ew heymena Amerîka li 25 sala 2025 dîmayî ket yan ne wê nizane ev hizb her du hizbe jî bo 20 salê tê di misteqbelê û çawa bîtin hizbeka jî bihêtin ev cihê pirsê ye. Çavê hemî cîhanê evroke li êkem gotara Trumpî bû piştî ku wisa diyar bû ku ev kese derkeft û ev e dê misteqbelê Emrîka kevîte destê wî de. Her êkê jî çavê wî bû çîlê bû guhê wî bû çilê bû boyê hindê ku di erdekê re behsê wî jî biketin yan wî jî ji bîr neke çimku ev e dihête nivîsîn tarîx mêjû dê behsê vê ket. Ez bawer nakim li erdekî behsê binbirkirina DAIŞ kiribît. Yan em dê DAIŞ ji nav beyn. Yan em dê kar keyn bo nehêlana DAIŞ bi navê DAIŞ yan em bêjîn Dewle Îslamîye fîl Iraqê we Şam û heta Dîmayê. Bo çî behs nekir? Ew bi xwe eger mirov guhê xwe bide te ew mesaja wî belav kirî evroke piştî serkeftina wî destpêka kelîmetî de gote Hillary telefona min kir destxweşî li min kir. Em dihêyne ser wê xalê jî. Yani mesaja Trumpî hemiyek em berê xwe bidin behsê navxweyê Amerîka bû. Çi behsê çi erdo nekiriye. Û bi rastî ew wê zanî şik tê danîne ji hindek kesa harîkar bûye digel wê ku va mesaja bigehînîtin. Çunke ew baş zanîtin. Anku yarîderê tî baş zanî jî ke eku min destpêkê îmaje pê kir hebûna Amerîka ku ê girtî hebûna neteweyekî ê girtî di nav Amerîkayê de dê mercekê gelek giring bî bû destkeftê siyasiyê derve de. Ji ber wê yekê Trumpî ev tişte ragihandin. Çunke di serdemê propagandayê de belkî gelek hindek mesaj ragihand bin dilê hindek misilmana êşan bîtin, dilê hindek Hispanîka êşan bîtin, nizam dilê hindek kesa êşan bîtin. Ev mesajê wî ramanê digehînîtin ke ew dê nûneratiya hemî gelên Amerîka ketin. Bi çi awara ve awara nebît ew nav Amerîka de û cinsî bî ne cinsî bî di Amerîka de dijîn dê nûneratiya hemî Amerîkî ketin. Mexseda wî ev e bûye. Belê. Cenabê te behsê hindê kir ku Hillary telefona Trumpî kiriye û pîrozbahî lê kiriye. Ev e çend em bijîn ruheka teqebila hevdu kirinê ye. Yanî wextê kesek hevrikê têk bin berî du sê saeta jîn hevrikê têk bin. Çi xaleka lawaziyê wekî te cenabê te li destpêkê gotî. Lê bigerî ka dê çi xaleka lawaziyê hebî da ser yê dî bêjî bo yekê ku tu denga bi dest xwe ve bînî û dîmayê jî wextê tu sernekeftî pîrozbayê li hevalê xwe yê beramber bikey û daxwaza serkeftinê û piştevaniya xwe jî bo wî diyar bikey. Heman dem de Serokê berê jî yê berî wî ew jî biçîte mala xwe mirtah rîntexar yanî şûlekê normal biket kesekê asayî bête dîtin. Ev e çi giyan e li dev va mirovahey ku wisa serederiyê digel êk û du dikin. Berî nû ke hîn dujminê di êk bûne bi axiftinê û û em bijîn we şerekê sar e digel êk û du dikir. Vê gavê çi çêbû hîn wisa lêk nêzîk bûn û hîn bûne harîkar û piştevanê têk û du. Belê. Ev xwe pêşniyar û pisyareke gelek di cihê xwe de ye kek Bilbil. Ciwaniya ciwaniya encamê dengdana Amerîka ev ye bi serahat. Yani kete bi xwe îmaje pê kir. Di serdemê propagandayên de bi tundî dijatiya yê ku dû dikin. Yani heta belkî TNT jî dan nebin yê ku dû. Xalê lawaz gerî ka çi xaleka lawaz e. Ka çi tiştekê hicûmet gelek gelek bi tund li hemberî yê ku de. Bes ke Dengdan xilas bû, ew tişt hemî jî hate jibîrkirinê. Hemî tişt hate jibîrkirinê û di destxweşiyê lê ku ken, di harîkariyê ku jî ken. Ciwanî ev ye bi rastî. Ciwaniya demokrasiyê bi serehet ev ye. Miqarne gel Rojhilata Naverast. Ev tişte hemî nîne yanî. Tu berê xwe biderê ke serdemê dengdanê dijatiyo ê ku dû ke, ke dengdan xilas bû her dê bine dijminê dê ku dû. Dê muhawilê ken jî. Dê muhawilê ken wî bişkînî. Heta yanî ka yanî her dê berdewam bît ev dijatiye. Ev dijatiye hemî ev jî zivirtê ve bû çi? Robert Dahl gelek tiştekî can bêjît behsê her çend e ku hindek kitêbê dijî gelek ku meka behsê oryentalîzm û oksidentalîzmê diketin, şerqşinasî û xerbşinasiyê diketin. Bes Robert Dahl tiştekî gelek can bêjît bêjît li nav her deverekê de eger ew kulturê demokrasiyê dirust nebîtin, neçê bibîtin, kulturê di nav cem nav texê cemawerê dirust nebîtin, desthilat jî Wê kulturê demokrasiyê tênagihît, eger tê bigihî jî cêbecê nake, neçe cêbecê jî biketin. Û ew eqliyet û ew heykelê civakî ke kulturê demokrasî li dev nebûye, çûye di heykelê siyasî de, ê teban ew heykelê siyasî jî nabîte kulturekê demokrasî. Madem kulturekê demokrasî neçêbû, ew riqe û ew kîne ya kesayetiya mirovî di warê komelnasî de diheriya berdewam bîtin. Û ev ye xisûletê Rojhilata Naverast bi serahet heta nû ke ew kulturê demokrasî nîne, ê madem nebîte lêbûrdin jî nabîtin. Eger lêbûrdin nebî jî teban dê ev sîraetê milonê tund dê berev berev aqarê gelek xirab Yanî kesekî wekî Obama bîtin piştî em bijîn meha êk e nîva meha êk em bijîn dê postê wî hêta radestkirin bo Trumpî dê çîte mal bîtin gel ser gelek em bijîn dezgehên ragihandinê jî bijît ne şert e ez bim baxçê xwe paqiş kim yan karekê wisa bikim heta çi poste nabên û çi metirsî jî ser jiyana wî nabîtin. Yanî heta vê gavê û ev cîhana wisa çît û wisa lêk nêzîk bo çî em bijîn rojhelata navîn ya naverast çav hema pîçek jî çavil va kesana hête kirin. Belê. Ev xwe dibînin Bînin belê. Berçav belam ke bo çi nehate tetbîqkirin ev pirseke gelek ya aloz e belam xweşbextane bi hikmê îxtisasê ez şêm gelek komeka faktera me heye ku em şêm behs ser bikeyin. Yanî Rojhilata Naverast miqarne digel gel Ewropa û Amerîka nahête kirin. Ez gelek cî îmaje vê xalê kem ke 150 sala teqrîben 100 heta 150 sala em ê li paş Rojhilata Naverast yê li paş Ewropa û Amerîka, Ewropa û Amerîka yê li pêş. Durist e eger em behsê telefona bikin, înternetê bikin hemî mala ev Şarezan e em hemî belê. Ev hêj ev bes aya tu çawa serederiyê gel dikey? Çawa tu teqebila beramber dikey? Tu ciwanî serederiyê gel dikey yan ne? Yani me dît wextê destpêka hatina telefona bi Kurdistanê ku me ka meşakîla bo xelkê Kurdistanê çêbû mane ew ciwaniya serederiyê nehate kirin. Ne bi zanîn bûye. Zanîna serederiyê gel babeta zor zor muhîm e. Ya dî Ke Ewropa û Amerîka ava bû kek bilibile ez gelek cûre evê xalê bi qutabiya şirove dike ser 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 komeka şoreşê şoreşê seqafî ser komeka serhildanê cemawerî ser komeka şerê gelek giran li Ewropa çêbûn şerê êkê cîhanê duyê cîhanê em ji bîr nekin çunke her tim şer hemî gava negatîv jî nîne şera gelek berhemê xwe jî afirînîtin bo nimûne telegraf ke çêbû berhemê şerê Kerîmiye bûye sala 1856 wê ve. Yanî min divê divêre bêjim Ewropa li ser binaxê hizrî û seqafî û felsefe û zanist û ilm û merîfe û û şeran hate avakirin Ewropa nûke çêbû, Amerîka nûke çêbû. Gelo Rojhilata Naverast di vê qonaxê de derbas bûye? Ev şoreşê cemawerî dirist e bihara erebî dest pê çêbû bes mêjûya Rojhilata Naverast ev e sed sal e. Ev dewlete çêbûyne wextê xwe de împerator bûyne. Serasê va dewlete ev dewlete çi bûye jî ev dewlete jî ne serastekê zanistî li Rojhilata Naverast hatiye xerîtê Rojhilata Naverast ne serastekê zanistî çêbûye jî. Yanî xwe li Mexribê bigire heta tu Efxanistan û Îranê ku xerîtê Rojhilata Naverast e çi dewletekê ji van dewleta ew dî nîne yani rehet nîne kêşe sinûrayê gelê ku do heyî. Her tim hemî welata jî kemîneyê nav de heye jî ev kemîne jî her tim şerê deselatê dikin ji bo destveînana mafê xwe. Yani ew mafê sivîk dibêjinê Mafê medenî hêjta li Rojhilata Naverast nehatiye dirustkirin. Ew demokrasiya em dibêjin ya cêgîr ya îstiqrar serasê Rojhilata Naverast nehatiye dirustkirin. Ê madem nebî taban rastî min vê ser vê meselê gelek biaxivim belam Em dê xelekê dahatî de ez naxwedî dê me kar pitir ser hebî diktor dayê min berev dîmahîkê ve çû zor zor sipas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferazî Gelek sipas zor zor sipas. Belê bînerên hêja û xweştirî vî dikin em şevê me pîçek xizmeta hewe kir wî di xeleka ev rûkedeya bernameya we êvara badînan heta mûyîn û xelekeka dî ji vî bernameyê jêr çavdêriya xwedayê mezin de bin mala we ava.